Xelkê bajarê Kobanê bi merasîmekê cenazeyê şervanê Qesedê Egîd Bab bi merasîmeke girseyî oxir kirin û soza şopandina riya wan da. Şêniyên Kobanê û nûnerên saziyên sivîl û siyasî cenazeyê şervanê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Şehîd Egîd Bab ê ku li ser riya Riqa Hesekê di 18 Çileyê de şehîd bûbû, li goristana Şehîd Dicle oxir kir. Merasîmê bi deqeyeke rêzgirtin dest pê kir. Piştre endama Meclisa Jin a Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Bedîa Miho axivî û bal kişand ser fedakariyên Şehîd Egîd û hevrêyên wî di parastina destkeftiyên gel de. Merasîm bi xwendina nasnameya şehîd û radestkirina ji malbata xwe re bi dawî bû. Di şexsê.